Hunermendê navdar Hozan Dîno serdana Rûdawê kir, îro yanî ji aliyê Rêveberê Tora Medyayê ya Rûdawê Ako Muhemed ve hate pêşwazîkirin. Ako Muhemed bi dirêjî behsa pêvajoya avakirina Rûdawê û rola wê li Kurdistanê û li cîhanê kir, behsa berhemên wê kir. Bal kişande ser wê yekê ku ew bûyeran bi awayekî objektîf tînin ser ekranê. Hunermendê Kurd Hozan Dîno ku li Zaxo konserteke mezin pêşkêş kir û nêzîkî 100,000 kes tê de beşdar bûn, di hevdîtina xwe û rêveberê Rûdawê de behsa wê yekê kir ku Rûdaw bi awayekî profesyonel kar dike û rola wê hem di nava Kurdan de hem jî li derve û li cîhanê gelekî girîng e. Hozan Dîno got, Rola Rûdawê gelekî mezin bû ku dinya dengê Kurdan bibihîse. Piştre bi hev re derbasî Newsroom bûn. Edîtor, produser, karmendên Rûdawê bi germî pêşwaziya hunermend Hozan Dîno kirin. Xwediyê deng û stayleke taybet ku ev 30 sal in li Holanda dijî. Bi gelek stranên xwe di nava Kurdan de navdar bûye, yek ji wan stranan jî Oy Yarê ye. Hozan Dîno li Newsroom li gel karmendên Rûdawê strana Oy Yarê bi hev re gotin. Oy yarê, oy hevalê, stêrka şevên tarî, hêviya dilên sarê, nabînin tu ji min dûrî. Ji bo hêviyên azadiyê, şîn bûye li ser Zagrosê, derket jornayê xwarê. Oy yarê, oy hevalê, stêrka şevên tarî, hêviya dilên sarî, nabînin tu ji min dûrî. Ji bo hêviyên azadiyê, şîn bûye ser Zagrosê, Derket jornayê xwarê. Hûn her bijîn.